Yekemîn car e kompanyeke Amerîkî bi fermî ofîsa xwe li Rojavayê Kurdistanê li Qamişlo vekir. Xwediyê wê berdevkê berê yê Hêzên Hevpeymaniya Navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê Kolonel Miles Coggins e ji Rûdawê re axifî. Got ew ê petrola Bakurê Rojhilatê Sûriyê derxînin û derfeta kar ji bo gelek kesan ew ê peyda bikin. Xwediyê kompanya World Warriors yan jî bi ev got navê wê îngilîzî ye bi kurdî dibe gotinên şervanan yan jî gotinên şervan kompanyeke Amerîkî ye. Xwediyê wê Kakins ji Rûdawê re got wê 90% kesên li cem wan kar bikin xelkê herêmê bin. Ew ê tenê pisporan ji Amerîka bînin. Dibêje li Sûriyê li ser du projeyên cuda ew ê kar bikin, ji aliyê bazirganî ve û ji aliyê sektora taybet ve ew ê bibin alîkar li wê derê. Armanca wan ew e ku ew derfeta kar ji bo xelkê Bakurê Rojhilatê Sûriyê peyda bikin. Her wiha dibêje ew ne tenê kompanyeke petrolê birêve dibe, ew ê bi xwe jî petrolê ji bin wê axê derxîne. Dibe ku ev nûçe zêde ne bi dilê penaberên me bin ku li Almanya dimînin. Ji ber ku Almanya projeyeke nû ji wan re ava dike wê wan vegerine Sûriyê. Kî vê yekê dibêje? Rawêjkarê Almanya Friedrich Merz ji Ehmed Şera xwestiye serdana Almanya bike ji bo gotûbêjkirina vegerandina penaberên Sûriyê. Merz got şerê li Sûriyê êdî bi dawî bûye. Êdî êdî tu hecetek nema ku xelkê Sûriyê weke penaber li Almanya bimînin. Dibêje divê êdî vegerine welatê xwe, werin dersînorkirin û ji xwe re welatê xwe ava bikin. Serokwezîrê Almanya Merz got ez hêvî dikim beşekî zêde ji penaberên Sûriyê bi dilê xwe vegerine welatê xwe û beşdarî ji nû ve avakirina Sûriyê bibin. Her wiha got kesên ku vegerê red bikin ew ê wan vegerînin. Belê ev beşek ji axaftina Serokwezîrê Almanya yan jî rawêjkar rawêjkar heman wezîfeyê dibîne li Almanya. Girîng e bi rastî.